Behsa mijareke cuda dikim, kêm caran tê behskirin. Li Rojavayê Kurdistanê bi sedan yanî ji ber nebûna navend û saziyên pispor di wergirtina amar û hejmaran de gelek caran yanî kesên ku lêkolîna dikin zehmetiyên dibînin meselen di çi warî de bi taybetî di derbarê hejmara ker û lalan de yanî kesên ku nikarin biaxifin kesên ku nabihîsin dikî nakî nikarî hejmareke 100% bibînî lê hinek navendên Fêrkirina ker û lalan û kesên ku nabînin hene, wiha jî li navçeyên din ên Rêveberiya Xweser li bakurê rojhilatê Sûrî, hikûmeta Sûrî jî 100% di derbarê hejmara wan kesan de ti datan nade. Li bajarê Hesekê em pê ketin me şopand, me li gora jêderên piştrastkirî me hinek amar bi dest xwe ve anîn. Li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê weke nimûne Navenda Aştî û Civaka Sivîl heye. Ji bo wergirtina zarokên ku nabîsin yanî ker in, 40 zarok nabîsin li gora ku tê gotin li Hesekê lê li wê derê dimînin. 14 pispor çavdariya çavdêriya wan 40 zarokên ku nabîsin hene. Ev Hesekê bû. Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê jî navenda zarokên xwedan pêdawîstiyên taybet heye. Li wê navendê jî 70 zarokên ku nabîsin hene li wir dimînin. Çend kes çavdêriya wan dikin, 15 pispor çavdêriya wan dikin. Ew Hesekê û Qamişlo bû. Li Reqayê jî weke nimûne, li Reqa bajarekî Bakurê Rojhilatê Sûriye lê di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye. Li wir jî navenda zarokên astengdar yan jî xwedan pêdawîstiyên taybet hene. Ew navendeke gelekî mezin e. Li wê navendê 300 zarokên ku nabîsin hene. Li wir jî hejmara kesên ku çavdêriya wan zarokan dikin hejmara wan 35 pispor in. Li gor hikûmeta Sûriyê li seranserê wî welatî yan li seranserê Sûriyê zêdetirî 20,000 zarokên ku nabîsin hene. Piraniya wan ji ber şerê navxwe yê ku li Sûriyê derketiye en organên bihîstinê wenda kirine. Mesela perdeyê guhê wan teqiyane, problem di guhê wan de çêbûne. Ji ber wê yekê jî nabîsin. Li ser asta Sûriyê ji sala 1961 ve li Şamê Komeleya Guhdana bi kesên ku nabîsin hate damezrandin yanî ji sala 1961 de ew jî komeleyeke sivîl e, medenî ye. Amarên rêkxistinên ne fermî jî dibêjin zêdetirî 100,000 zarokên ku nabîsin li Sûriyê hene. Yani hejmareke bêguman ne kêm e. Li ser vê mijarê îro em ê biaxivin. Doktor Barzan Silêman ji Hesekê wê li gel min be. Rêveberê navenda logopedî yanî navendeke ku girîngiyê dide wan kesên ku nikarin biaxivin û nikarin bibîsin. Doktor bi xêr hatî. Min hez kir destpêkê bizanibim li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li Hesekê malbat hene yan jî malbat çiqas girîngiyê didin zarokên xwe ku problemên wan yên axaftin û bihîstinê hene. Belê mamoste Dilbixwîn, kak Dilbixwîn êvara we bi xêr. Bi xêrtir. Û pêşî bi rastî ez spasiya kanala Rûdawê dikim bi ev mijara giring îro anî holê. Ji ber kêm bi rastî êg di ser vê em bêjin şerîheya han re wa radiwestin û karibin beşekî ji mafê wan biwandin. Sebarî pirsa we em karin bêjin ew guhdan îro berî demekê cudayî ketiye de îro bi rastî ji malbata guhdan çêbûye li zarokê xwe dipirsin ew wek rengekî ji tewîyê di nav wan de çêbûye wextê zarok sê heyv û çar heyv û pênc heyv li xwe nakî bire êdî dê yan bav dest pê dike pirsa ewî zarokî dike ka gelo ti pirsgirêk guhê wî de hene di bihîstina deng de hene yan na rewşa a miletê me xelkê me di vê dema han de bi rastî sebarî vê mersela hanê baş pêş ket. Baş e, ji bo dermankirinê hûn çi metodê bi kar tînin? Metodên ku hûn bi kar tînin çi ne? Hûn çi dikin? Belê, belê ew bi xwe wekî nebihîze axaftin jî tune. Ji ber vê yekê. bêhtir îhtimalê dide ser tedrîba ewî zarokî. Du rengê wê rengek tê wextê gihîştina wî ji deng kêmbûn tê dihebe rengê du wextê bikar kirine. Di vê derê tedrîb diçe me hene em îhtimalê didin ser ew cihê tîp jê dikin. Zimanê dev de, zimanê piçûk de, ew yê tîpa han derdikeve yan tîpa dest pê dike. Dengê baş ez nabîsim doktor Barzan nizanim problem li ku derê. Min hez kir vê jî bizanibim. Meselen tu zanî ew kesên ku nabîsin, kesên ku nabînin, nikarin biaxivin. Di yanî meselen çûn û hatinê de li derve ti asankarî ji wan re tê çêkirin. Meselen ti wesîle hene ku alîkariya wan kesan bikin li derveyî malê. Li derveyî malê mixabin tu ew wesîleyan alîkarî yê tenê alîkariya tê û xwe Di demê talî de çend navend çi li bajarê Hesekê veya jî Kanal Tê yê yek jî navenda me yê Silêman ji bo axaftina şehîd Rengîn heye navendek heye girêdayî yê Rengekî de em dikarin fêdakê tiştekê li xwe zarokan Belê. Wana Mixabin doktor, mixabin. Deng baş nayê. A kerem ke, deng nayê baş nikarim fêm bikim. Min hez kir çend pirsê din jî te bikim û hinekî dirêj jî bikin lê deng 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 baş Nayê me. Bira bimîne careke din doktor, deng ne baş bû. Doktor Berzan Silêman, Rêveberê Navenda Lokobedî ji bajarê Hesekê mêvanê bû. Gelekî spas.